زمان ناسنامه میه، زمان ما رومتا میه، زبان ما هبونا میه. İnisiyatîfa Zimanê Kurdî kujgelek sazî rêxistin û partiyan pêk tê ji bo di sala nû ya perwerdeyê de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê balê bikişîne ser astenkirina mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî li ser Twitterê bi taga em perwerdehiya bi Kurdî dixwazin kampanyayek da destpêkirin û li çend bajar û bajarokan daxuyanî hatin dayîn. Ziman jiyan nabe. Li Parka Koşiyolê ya Parêzgeha Amedê bi beşdarbûna nûnerên hejmareke sazî û rêxistinan daxuyaniyek hat dayîn. Li Tirkiye ji bona ku perwerdehiya bi zimanê Tirkî bidin ji dibistanên ji pêşdibistanan heta zanîngehan milyonû nîvek mamostey ji aliyê Wezareta Perwerdeviyê hatine peywirdarkirin. Lêbelê ji bo bi milyonan zarokên Kurd di serdema perwerdehiya salan 2020 û 2021 de tenê mamosteyek. Ji bo serdema salên 21 û 22 jî tenê sê mamoste hatine bicîkirin. Li gorî daneyên fermî heta niha derdora 100 mamosteyên Kurdî hatine peywirdarkirin. Heke bi rastî mafê perwerdehî bi zimanê Kurdî mafekî asayî bûna diva bû 100,000 mamosteyê Kurdî îro bi hatina tayîn kirin. Hevseroka HDP Pervîn Buldan jî li ser hesabê xwe yê Twitterê piştgirî da kampanyayê û bi taga em perwerdehiya bi Kurdî dixwazin nivîsand. Zimanê Kurdî keleha netewî ya Kurdan e. Partiya Demokratîk a Gelan HDP ku yek ji beşdervanên înisiyatîfa zimanê Kurdî ye li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê wek Çewlik, Riha û Colemergê bi daxwaza li dijî pişaftina perwerdehiya bi zimanê dayîkê hejmarek çalakî dan destpêkirin. Derêjahiya dîroka Tirkiyeyê û di 100 salên dawî de nêzîkatiya dewletê ya li hember zimanê Kurdî li ser esasên bişaftin û înkarê teşe girtiye. Zimanê Kurdî bi awayekî sîstematîk ji hemû qadên jiyanê hatiye bidirxistin û tepîsandin. Ji ber ku serdest baş dizanin rêya têkbirina civakê tunekirina zimanê wê civakî ye. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye sala nû ya perwerdê roja duşemê 12 îlonê dest pê kir. Li gel Tirkiye yek ji wan welatane peymana mafên zaroka yan netewên yekbûyî îmze kiriye ku ev peyman perwerdeya zimanê dayîkê li xwe digire lê bi milyonan xwendekarên Kurd nikarin perwerdeya bi zimanê dayîkê bibînin.